Ebdulbasit Hemo mêvanê min e. Dem baş kekê Ebdulbasit. Kekê Ebdulbasit qardaş Ebû Îbrahîm Haşimî duyem serokê DAIŞ'ê hate kuştin li bakur rojavayê Sûriyeyê. Karvedanên vê hûn çawa dinirxînin ji bo Sûriye taybet jî bo Rojavayê Kurdistan? Di pêşî de êvar baş Kek Cemal ji bo wa û Kurdistan 24. Bi rastî îro sisê Şibatê rojeke taybet e ji bo nî mirovatiyê serkeftinek e li dijî terorê. Yek kesê ku gelekî teror li hemberî însaniyê û mirovatiyê dijî xebat kiriye û taybet Gelê me yê Kurd ê Êzîdî ku cînosayd di ser we de anî. Bi rastî cihê şehnaziyê ye, serkeftinek e ji bo mirovatiyê û eva jî dê diyarkirin nîşana ku şerê terorê Amerîka û hevpeyman, dewletên hevpeyman bi hev re berdewam in û ew ferahbûn û ew xurtbûna DAIŞ'ê ku bi awakî ku metirsiyê hîna jî ferah bibe, ewana Derbek mezin bû ji DAIŞ'ê re û got bi rastî jî Abdullah Qardaş yek ji kesên nifşên pêşî bûn ê ku rêxistina DAIŞ'ê damezrandin. Bi rastî jî îro bi kuştina wî îro qonaxeke dî ji bonî rêxistina DAIŞ'ê lê nayê wateya ku DAIŞ wê zeîf bibe, helbet DAIŞ bi awakî xwe daîmen xwe nû dike wek baramsiyom, wek heywanekî baramsiyom daîmen çê ku derê xwe ava dike, ber ku ser esasekî eqîde, ser esasekî ne navendî tê avakirin. Lê tiştê herî balkêş bi rastî îro li herêma Idlibê nêzîkî cihê Bexdadî di nefsa sînaryoyê de îro ev serkirdayetê DAIŞ tê kuştin. Evana bi rastî mirov karê bêje siyasetek planekî îstixbaratî mezin li hemberî DAIŞ heye. Kekê Abdulbasit nuha te bi xwe diyar kir cihê ku Qardaş, Ebû Îbrahîm Haşimî, hatî kuştin bes 24 kîlometreyan dûrî cihê kuştina Bexdadî ye. Ew cih di bin kontrola opozisyona Sûriye de ye. Nêzîkî sînorê Tirkiyeyê ye. Vê mijarê tu çawa dinirxînî? Gelo serkirdeyên DAIŞ'ê, tundrevên din li Idlibê li va derdoran çawa xwe vedişêrin? Di wê derbarê de xwendina te çi ye, nirxandina te çi ye ger bizanim? Zanê Kek Cemal, hûn dizanin jî dema ku El Qaîde çêbû, DAIŞ jî piştre jê hat veqatandin, piştre jî Cebhet el-Nesra ji hevdu veqetihan, Tehrîr Şam navekî dî li xwe kirin. Zanîn grûpên teror daîman xwe kirasa li xwe dikin. Piştî wê jî ew Hurras el-Dîn yanî grûpekî gelekî teror e, nêzîka hejmara 10,000 ye. Ewana li wê herêmê baş xurt e. Ji ber vê yekê jî ew danûstandinên Van hêzên teror ji hev neveqetaya, belkî jî ew veqatandina we tê wateya taktîkê bi hev re dikin da ji bo karibin bilivin. Ji ber vê yekê na yanî ji ber xwe ve hatiye dema ku îro Bexdadî li 24 kîlometr cihê ku hate kuştin îro jî Abdallah Qardaş li wî cihî tî tê kuştin. Bi rastî jî evana dê diyarkirin têkiliyên hêzên teror gelekî bi heva girêdayî ne û herêma Idlibê jî navçeyeke gelekî tevlîhevî heye û ferah e. Ji ber vê yekê jî ne weke Sehraa Tudmur yan jî hê nêzîkî sînorê Iraqê ye. Ji ber vê yekê jî ewana serkirdayetê wê ê ku gelekî alîkariya madî û danûstandinê dikin, ewana bêhtirê wan li hemû ciha xurt in. Lê bêhtir jî tê wateya ku nêzîkî Hurras-id-Dîn in, têkiliyê wan baş xurt in, bi hev re ji hev neveqetihan. Kekê Abdulbasit kuştina Ebû Îbrahîm Haşimî gelo çi bandor li rewşa Sûriye ev ev şerê ku DAIŞ li Sûriye birêve dibe taybetî Êrîşî Rojavayê Kurdistanê kir, êrîşekî gelekî berfereh berî çendîn rojan bo zîndana Xiwêran ku girtiyên DAIŞ'ê li wê derê bûn. Ev ev kuştin gelo dê bandorekê li liv û tevgerên DAIŞ'ê ku xwe aktîvtir, çalaktir kiribûn dike, xwendina te çi ye? Bêguman yanî ew kuştina Bexdadî wê gelekî tesîrek bandorek mezin li rêxistinê bike. Lê diyar bû hepsa Hesekê jî. Weke xurtbûnekê da DAIŞ. Yanî ino DAIŞ karê xwe birêve bibe, karê êrîşa bike lê bi kuştina vîna wê hinekî gelekî lêveger ji va grûp û şaneyên wayê razayî hebê. Hûn dizanin jî yanî îro DAIŞ di baweriya min de DAIŞ wek muessesekê ye, wek kampanyekê ye. Her yek bi awakî wê bi kar têne. Yanî îro DAIŞ bê bê nasnameyeke ye, bê ku kes karibe kî wê piştevane. Her kes şerê DAIŞ dike, her kes şerê terorê dike. Lê gelo ev şeror ev teror çawa xurt dibe li vê herêmê? Baweriya min de hûn dizanin jî yanî meydana Sûrî meydaneke şerekî Ûndêrek te di navberan van hêzê li ser nexşa Sûrî û ser nexşa Rojhilata Navîn û bi taybet yanî îro şerê DAIŞ li hundirê Iraqê û Sûriyeyê îro ji ber vê yekê jî navê wê Dewlet el Iraq û Şam bû û paytexta wê Reqa bû. Yanî evana bi hev re yanî destên gelek welata jî tê de ne û hinekî jî tê xwestin ji Amerîka û di welatê hevpeyman û bêhtir rola xwe bilîzin DAIŞ karê xwe ava ke ji ber ku Di nav cihekî garê eqîda xwe di nav vî miletî baş xwe re bike. Ji ber wê yekê jî kuştina Abdullah Qerdaş bêguman derbeke mezin e lê nayê wateya ku îro wê bi temamî tune be. Ji ber ku hûn dizanin Amerîka jî her bi we weke dema yazdehê Septemberê lê mêzê her serokekî Amerîka roleke wî heye di kuştina hinek ji van kesên teror de. Yanî dema em rolê mêzênê George Bush Zerqawî da kuştin. Weke propagandakê, weke quwetekê da siyaseta xwe ya derve. Obama Usama Bin Laden da kuştin û hiland bi awakî li Pakistanê. Trump Bexdadî hiland û bi taybet Qasimî Silêmanî hiland. Yanî îro jî Biden hilandina Abdullah Qerdaş Siyaset û hesabatê Amerîka li mentiqeyê name didê welatan û Amerîka ji herêmê navekeşê û ne mumkin e herêmê teslîmî va welata bike û karibin bi kêfa xwe li ser neqşa Sûrî siyaseta xwe bimeşînin. Kekê Ebdulbasit nuha gelek caran Serok Barzanî di nirxandinên xwe de girêdayî van rêxistinên tundrew bi taybetî jî DAIŞ bîr û rayên xwe ku anîne ziman her aniye ziman ku mijarekî gelekî giring têkoşîna li hemberê hizra tundrewî, ramana tundrewî ye ku raya giştî ya cîhanê di vê babetê de divê fokusa xwe bide bo ku ew hizra tundrewiyê şikestinê bîne. Di warê serbazî de DAIŞ derbe xwarin, lawaz ket, şikestin xwarin. Lê ev nirxandina Serok Barzanî di vê derbarê de nirxandina te bi xwe jî li ser dixwazim bigirim. Bi rastî pirseke herî giring e. Cenabê Serok Mesûd Barzanî beriya şerê Mûsilê amaje kir pê û DAIŞ hêrîşekê dike û da diyarkirin û DAIŞ ne mana tu leşkerî jî di hinek wara de têk ve çû. Taybet şerê Mûsilê nayê wateya ku DAIŞ wê hinekî xwe nû bike û isbat kir yanî bîr û bahwerî û axaftin û analîza Serok Mesûd Barzanî ji awakî ji bo xizmeta Iraqê ji bo xizmeta însanî û mirovatiyê rast da. Lê hûn dizanin jî Kek Cemal Yanî alavê irhabê, alavê terorê yanî bûye weke weke manşêtekê, weke adrêsekê yanî her kesek bi xwe re kar tênê û ew ew bê nasname ye irhab. Irhabeke ku herêmê her yekê a cundê xwe bi awakî ûndêrek bi destê alava bi kar tênê. Ji ber vê yekê jî heta ku ew welat li hev nekin û negihine berjewendiyên xwe yên hevbeş Ji bo avakirineke nû ke Sûriye û Iraqeke nû û demokratî û mirovatî wê her teror û çekên hêzên teror wê bi kar bênin. Bi taybet jî yanî îro dek û dûlab û bêhtir êgo êrîş dibe li ser Kurda ye. Bêhtir hûn dizanin jî îro di şerê DAIŞ de Kurd berxwedan kirin û bi taybet jî ê qurbanî dan xelkê me Êzîdî bûn û bi taybet jî îro şerê ku li Kurdistana Sûrî jî bû li hepsa Dûyêranê yanî gelek xort û keçê me yên Kurd Xwîna xwe dan zanin û em bejna xwe ji bo vê xwînê ditewênin. Bêguman lê bê sûc û bê sebeb ji ber kê de ew kuştin hat kirin û bi taybet jî îro heta niha jî hêzên navdewletî di vê awayê mafê gelê Kurd piştevaniyeke dîrêk nekira her du çarçewa gotinên am de û giştî de dibêjin em bi Kurdan ana lê gerek heger ew ê dî qebûl bikin. Bêguman ewana jî Kurd ê herî berxwedan kirin hemberî terorê ne. Ê dîtir jî bi rastî ji xwe re alava irhabê kar têne ji bo berjewendiyê xwe. Kekê Ebdulbasit lawaziya daiş, şikestina wê di warê serbazî de ji bo çareseriya krîza Sûriye dikare bibe alîkarek ji bo çareseriyeke siyasî ji bo rewşa Sûriye û ji bo mafê Kurd li Sûriye, Rojavayê Kurdistanê? Helbet yanî Kurd demokratî û aştiyane dixwazin û şer û kuştin ne ji berjewendiyên mileta ya, bi taybet miletê me yanî. Bêguman dema aş yanî îro Amerîka li herêmê ye dibêje ez ji bonî şerê DAIŞ'ê me, ji bonî Îran rola wê nebê, bi taybet prosa siyasî bi kar tênin. Rûsya jî dibêje dijî terorê me, dewletên dî jî dibêjin teror e. Ji xwe Heşdî Şe'bî dibêje em û DAIŞ xwedê giravî di warê Sinnî û Şîe û Sinne de em dijî hev in lê hemû jî bi xwe re weke irhabê kar tênin ji bonî alav û berxwedana mejewendiyên xwe. Lê heta ku ev mehanet destê wa de hebe bêguman wê çareserî nebe. Lê heger DAIŞ ji herêmê nemîne û şer û kuştin nemîne bêguman Vê çareseriya siyasî û bi awakî ser masê li hev rûnin û bêguman jî yanî êlek bê divê dawî ji vê krîzê re bê danîn û serkeftineke îro kuştina Abdullah Qerdaş bêguman îsbat kirin û name da Îranê û name da Nîzam Beşar Esed û kesên piştevaniya Beşar Esed dikin îro ê xizmeta dixwazin kuştin û tarankirin herêmê bê Amerîka îsbat kir û ez nahêlim herêm li dest we de bê û bi taybet jî ew kesên rîhanê deynin û wê karibin bi awakî dî xwe nû bikin. Evana bi rastî cihê serfiraziyê û cihê geşbînê ye wek çawa cenabê Kek Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmetê pîroz kir û bêguman cihê pîrozaya gelê Kurd tevayî ye. Wekî ENKS hûn wekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye pêşwaziya ku Serokwezîr Mesrûr Barzanî ji bo Kurd, ji bo Kurdistanê Her wiha ji bo taybet Kurdên Êzdî pêşwaziya vê operasyonê kir. Hûn vê operasyonê pêşwaziya we jê re çi ye Kekê Ebdulbasit? Bêguman ez bawer im Encûmana Kurdî ya PDKS'ê ye em her Kurdek cihê pêş henazî û pêşwazî ye ku ew irhab û teror bê kuştin bi taybet xelkê me yê Êzîdî ku bi rastî destê vî kujerê vî irhabî vî terorê gelekî derheqa gelê me yê Şengalê de gelekî dijwar bû. Hûn dizanin jî ew kes ji Til Afer bû, Yezîdî, Tirkomanî bû, Sunnî bû. Yanî herêm baş fêm dikir, mêjiyê Kurda û aştiyane Kurda zanîbû. Bêguman kesekî gelekî teror û xwînmij bû bi rastî. Bêguman em pîroz dikin û ez wek Partî Demokratîk endamê Polîtboroyê ye bêguman Cihê şehnazî û pîrozayî ye kuştina vî terorî xizmeta însaniyetê ye di xêra miletê mirovatiyê di xêra aştiyê de ye. Eva tiştê ku hatî kuştin bêguman Amerîka gaveke giring e wek min got çawa gelek kesên teror çi kesên teror bê bê guman hêviya me ew e ku ji herêmê dûr kevin û bên kuştin û winda bibin. Spasiya te dikim Kekê Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ji Dortmunda Almanya tu mêvanê me bû. Spas bo.